Rastewxwe digel me peyamêra Dengê Amerîka li Amed Diyarbekirê Xeccan Farqîn. Xecê, pêşhatên nû çi hene? Belê roj baş kekê Dexîl kekê Baran. Mixabin pêşketinên pir ku em bêjin dilê mirov xweş bikin Tirkiyeyê mixabin di van demên dawî de çênebin wekî ku ji destnîşan kir gelek navçe û bajarên Kurdan û zanin ji ber qedexe operasyon û çûnhatinê alozî gelek in û em ji ber vê sedemê em dikarin bêjin nêzî 500,000 mirov mexdûr bûne. Lê li Nisêbîn û Şirnexê digel ku di 13 yanî di sê meha Gulanê de operasyon qediye be jî qedexe hîn berdewam e û ji ber vê sedemê em dikarin bêjin ku 65,000 xelq ji Nisêbînê, 61,000 ji Şirnexê jî xelq mexdûr bûne û mecbûr mane ku ji malê xwe derkevin. Xeynî wan em dikarin bêjin ku bi 400,000 li gorî lêkolîneke dawî ku Yekîtiya Şaredariyan çêkiribû 400,000 hev mirov ji malê xwe bûne ji ber van qedexe û operasyona û di vê cejnê de ne li malê xwe ne ku em dizanin niha li gelek gundan li derdorê Şirnexê taybet alî Nisêbînê wan e bi hezaran malbat di mixabin ku di konan de di çadiran de dijîn. Hawêt nêkayî ez dixwarim yanî li alî reyadarê dewletê jî dibêjin ku yanî 87,000 mirov di vî warî de mexdûr bûne û dewletê alîkariyê daye wan. Lê bi giştî mixabin operasyon di vî rengî dewam ji xwe. Belê. Xecê min dixwaz ji te re bêjim. Tirkiye îro di nimê.